لباژارê Homsê demek li me diyar genç û ciwan û dost û heval xwendekar dilpak û dilreş û hem bêkêr û jêhat bi tevî hem bi pêş bûn bo doza welat biborin ji dîroka dil çend nav şûndan metirsin dibin cilikan nakim xuyan metirsit û bê mêvanê xalê şiyar mamosta û zaniyar lê dibûn guhdar kar û xebat xweş dibû cem serokzara çand û êja gelê xwe weşan bizana dûrbîn û şêxo tenê karpeyzeriya civata wan qeşmerî û kin û şeyda dilbirîn tim bi pêş dişera û lêdan li Samî û Mistefa tim bi girêdan aras di derya zanîn wek çemê aras remo di jiyan û derdan hîn li hişrê nas kawa niza çawa pêş bû li ezmûna yan hewas tim bi bilindtanî puwana Ehmed Silo wek wî nehat nas li zango car bi pak car bi ziyan da ber biro dîrêj tenê xwe dît alim û zaniyar mêcî û qaf ne li gor hev dihat diyar Murat û Yûsif hozan û hem îvan ew û xwendin lê karê lekan zêde wan dixwendin de pêş diçûn siwar û hoşmîn wan fermana xwe bi kîn û westan anîn biborin li min hîn pir kes nedan xuyan biborin li min hîn pir kes nedan xuyan gelo min tênîn bîr divan rojên giran gelo min tênin bîr divan rojên giran